Di dînê me de çiqas muhîm û girîng e? Divê meriv çiqas girîngiyê bide perwerdeyê? Di dînê me de ciyê wê çi ye? Di vê warê de ji me re ferz û kîfayet çi ne gelo? Em ê van yekan em ê niha xeber bidin. Wekî din meseleyeka dijî heye û zanin ku gotegot gelekî belav dibin. Gotegotên ku yek nizanim xewne dîtiye, ev filan bêyan dîtiye, çawa kiriye simax. Tiştê ecêb ne wisa ha. A ca van yekan jî em xeber bidin. Ka meriv çiqas guh bide van tiştan, çiqas meriv guh nedê. Nûrullah Nûrî waizê Miftîtiya Midyadê ye. A niha jî ser wek bêjin mêvanê Xalis e, Nûrullah Nûr. Xalis siba te bi xêr be. Xalis min te pir baş dî. Hêvî dikim ewsa heta ku vê meseleya vîrusê xilas bibe ez ê te wisa baş bivînim. Xalis di nav çapewkê de medyaya civakî de jî xisûseten meseleyeka dijî dertê pêş. Nizanim kîja xewnê dîtiye, Hezretê Pêxember hatiye xewna wê û filan bêvan tiştê meselê tê bîra te he. Mesela simaxê de ke ez bawer dikim ew ê van meseleyan hinek dijî derkevin. Ji ber ku hemwelatiyê me jî bawer dikin di nava piyasê de simax nema. Kîlo 20 lîre bû, bû 60 70 lîre. Do min hinek piyasê ne de hinek kîloya simax hatiye 90 lîre jî. Îca xalis hem ser vê meseleyê ser vê meseleyê yanî divê me çawa xwe biparêzê yani dînê me çi emir ferman dike. Meseleya perwerdeyê jî gelekî girîng e. Îro waiz jî mêvanê te ye. Ez gotinê zêde dirêj nekim, didim te û Midyadê. Belê birêz Huseyîn Eker sibaha we bi xêr be. Em jî hêvî dikin ku nexweşî ji we û ji malbata we û ji TRT weke bê xebatkarî wê hemû ke dûr bê ji welatê me dûr bê. Bi rastî nihakê weke bê Covid 19 weke bê agir bi yekî re derdikeve xwe ku ev nexweşî li kî peyde dibe lê agirên Covid 19 nihakê li seranserên cîhanê weke bê xuya dike ji ber vê nexweşiyê nihakê bi hezaran kes nexweş ketine bi hezaran kes jiyana xwe ji dest din. Em hêvî dikin ku kêlîkî berê kêlîkê tedaviya vê, îlaca vê neke were dîtin û ev nexweşî ji hem dinyayê dûr keve û hem jî ji însanê me dûr keve. Birêz Huseyîn Eker bi rastî piştî ku ev nexweşî derket li cîhanê bela bû û welatê me ji tedbîr hatine standin ji wa tedbîra yek jî bû ku bi milyona wek ku bê hem xwendekar eleqedar dikir hem jî malbat eleqedar dikirin ku ji dûr ve nihakê wê xwendekar bi dest perwerda xwe kin. Nihakê jî em li mala miftiyên Midyadê wek weazên miftîtiya Midyadê birêz Nurullah Nur in. Pênc xwendekarê zarokê wî hene. Yek ji wan kê wê îsal kevê azmûnan YKS de, yek jî wê kevê azmûnan LGS de. Wekî dî jî sê zarokê wî dî çine wan polên dî. Gelo girîngiya perwerdî çi ye? Ev ava sîstemî çiqasî girîng e? Çawa vê nekê nihakê dimeşînin? Wê agahiya dê me wekî dî jî ew tiştê ku we bilêv kirin înşallah wê derheqê we de em ê pirsên xwe jê pirsin. Birêz Nurullah Nur in bi xêr hatine weşana me. Û em spas dikin ji bo ku em xistine mêhvan bi rastî dibên hakê neçine mala kesî kesî nehewên lê wan muhewan ne. Gelo ev tedbîr çima em distênin? Gerek çima em ji mal dernekevin? Belê. Hûn bi xêr û silametî hatin. Di destpêkê de em selam û hurmetê xwe ji temaşevanên hêja re tevde dişênin. Xwedê Celle Celaluhu me tev de ji nexweşiyê madî, manewî, zahirî û batinî muhafaza bike înşaellah. Malûm e Xuda Celle Celaluhu emrê muhafaza pênc tişte li me kiriye. Ew jî li me ferz gerandine. Çawa li mêj ferz e, bi wî şeklî muhafaza va pênc tişta jî ferz e. Yek ji wa jî muhafaza siheta însanî ye, muhafaza canê însanî ye. Em wezîfa me di vê mecala ha de ku em siheta xwe muhafaza bikin. Bê wekû hem ev perwerdeyiyê ku malûm e têne gotin em wa talîma em bi kar bînin. Ne mecbûrî bê em dernekevin. Eger em derkevin jî em tedbîra xwe bistênin. Lewra tedbîr standin ji me tê xwestin. Ev na bi xwe wezîfa me ye. Ha teqdîra Xwedê çawa tecellî kir ew na bi xwe ser sera ser çava. Lê belê em bi xwe wezîfa me gerek em tedbîrê bistênin. Di vê mecala ha de malûm e heta ji me werê gerek em îbretê bistênin. Yanî ev nexweşîke helqasî piçûk tu dimeyîzênê mesela bi pêşketina teknîkê, bi pêşketina îlm, bi pêşketina bîlimê, bi pêşketina teknolojiyê temamê dinyayê dikê nakê mesela nexweşîke helqasî piçûk çozumê jê re nabînê, tu dimeyîzênê li qarşê wê na bêçare mane. Ev aha jî dêmekî didê xuyakirin ku însan di heqîqeta xwe de zeîf e. Mezinatî, pêşketin, ezemet ji Xwedê re Celle Celaluhu layiq e. Ji bona vê yekê malûm e însan ibretê jê distênê û wezîfeke dîtir e ji me tê xwestin di vê mecala ha de xusûsen sebir. Lewra sebir li gora ku tê gotin hem ji ayet e hem ji hedîs e. Malûm e lazim e yek hey ji mecala sebrê hebe. Heqîqeten jî di durûm najê de tu dimeyîzênê Xwedê Celle Celaluhu ni'meta li me dike. Me ew dem me dîtin, me yaşamiş kirin. A di we durûma de şukir ji me dihate xwestin. Ema di vê durûma ha de jî sebir ji me tê xwestin. Belkî me na li malê bi şeklekî em ê bê em neelimî bin, bêhtir em miletekî em rehet in, serbest in. Di derketina ji derve wa de ema bi va telîmatê ku tê dan sebir ji me tê xwestin, eger hineke nexweş û ewna di aîla wa de hebin sebir ji wa tê xwestin. Înşellah bi metaneta xwe, bi sebr û semaxa xwe ev miletê ha wê vê dirûma ha jî înşallah bi şeklekî selametî wê derbas kin. Heqîqeten jî mesele wextê ku yek difikirî Di topluma me de hinekî em aîla xwe îhmal dikin. Aîle tê îhmalkirin, ew jî yek ji wa unsûrê ku tê îhmalkirin. Belkî bi meşxeletê xwe, belkî bi vêya ku mesela em ê bê bêhtir wextê xwe yek ji derve derbas dike. Ema eva ku niha di vê kêlîkê de ku mesela Wilqasî tewsiya mana li malê tê kirin ji teref mesela em ê bê dewlet lîderiyê me ve. Eva hanê heta ji me werê em vêne em bi kar bênin weke îmkanekê em wextê xwe bi aîla xwe re derbas bikin, di malê de derbas bikin. Heta ji me werê ew mesafa ku me îhmal kirî, ew mecala ku me îhmal kirî ku aîle ye, di vê dirûma ha de em bikin ku înşellah ew girêdanê aîlê qewîntir bibin, bêhtir bibin û wextê xwe mesela bi tiştekî wilo ku yek bi kar û menfeet derbas bike. Yek nehêlê ku ew jî adiz bibin. Mesela heta jekî werê bedkîn li ka bi şeklekî wilo ku mesela em ê bê hem feydelî û hem de jî eğitima wê naheyî bi vî şeklî yek wextê xwe derbas bikê. Seyda niha kê girîngîk heye dibê yanî perwerda ji dûr ve dest pê kiriya. Gelo hûn wextê xwe çawa bi zarokê xwe re derbas dikin? Gerek malbat bi zarokê xwe re çawa wextê xwe derbas dikin? Ev aba sîstemî çiqasî ji bona zaroka baş çêbû? Belê. Heqeten jî di vê mecala ha de em yê ku pê ve îlgîlenmiş dibin em wana em pîroz dikin. Lewra di wextekî hindik de ev sîstema ha rûnandin û di xizmeta gel de eva hanê dane weşandin. Mesela zarok Wextê ku mesela di malê de ya li ser televîzyonê ya li ser înternetê, li ser bilgîseyarê saetê wana belî ne, kîjan saetê kîjan ders wê tê de ê gotin belî ye. Li gora vê ya hanê mesela di wê saetê de dikarin dersê xwe wewna taqîb bikin û xusûsen jî mesela di malê de saeteke xwendinê bera hebe ku yek û aîlayekî wewna tevde yek bixwênê di wê saetê de û wekî dîtir jî yekê kêfa xwe yekê mesela bi şeklekî wilo kar û menfeet yekê dê meşandin. Di vê mecalê de hêviya me ma Xwedê ku Xwedê Celle Celaluhu bi en şeklê sehl li ser temamê alemê vê nexweşiya ha derbas bike. Yê nexweş Xwedê şîfayê bidê we û yê ku canê xwe ji dest dan jî Xwedê rehma xwe li we kê. Pirseke birêz Huseyîn jî hebû, em dixwazin ku wê pirsê jî bikin. Dibê nihayekê gotinik derketiye ser medyaya civakî jî dibê gelo simaq çiqasî baş e ji bona vê nexweşiyê. Weke alimekî win çawa li vê nahekê dimeyzênin, win karin ji bona welantiyan bê çi? Bere bahwerkê bi variştî an û an bene çi bikê? Belê. Malûm e dayanaqa wêna dibêjin dibê xewn e. Xewn jî li gora îslamê ti îtîbara wêna nîne. Xewn sadece yê ku ev xewna ha dîtî wî balemîş dike. Ji bo gel ti ehemiyeta wêna ti giringiya wêna nîne. Va tiştê halo bi xwe bawer nekin. Xwedê Celle Celaluhu derd dane derman pey re, ema eva hanê jî şuxlê bîlimê ye, şuxlê teknîkê ye. Ev şuxlê alim e. Lazim e alimê vê mecalê bê weko ew jî mesele yê tenduristî xisûsen ew na li ser vê mecala ha dixebitin û yek guh bidê xebatê wana wekê dîtir qal û qîlayek emel nekê. Spas kir bona axaftina te. Belê birêz Huseyîn Eker, mêvanê me waîzên Miftîtiya Midyadê birêz Nurullah Nur bû û derheqê weke girîngiya vêya ku yek mal de dimêne çi ye wekî dî jî ev sîstema ku niha ke tê meşandin ji teref Wezareta Perwerdeya Neteweyî ve derheqê wê de agahî dane me. Em jê re spas dikin û gotinên niha ke dîsa em dine navendê. Xalis gelek Xalis gelek spas ji bo te û ji bo agahiyên te, ji bo waîzê miftîtiya ya Midyadê Nurullah Nur mala wî ava be. Yanî kesekî ku xewnekê bivîne wê xewnê wî girê dide. We bihîst yanî. Tabî yanî di dîrokê de me wek bêjin tê gotin dibêje kesek ku xewnek bivîne.